Her cihekê şînwarên kûçikeka Sadamî lê hebin, ramana wê ew e ku cihekê geştyarî li wêrê heye. Kurdistan bi giştî û parêzgeha Duhokê bi taybetî ya pirî cihên geştyarî ye. Di werzê havînê de bi egerê bilindbûna pilên germê û nebûna kehreba niştîmanî, hevwelatî qesta nav siruştî dikin ji bo borandina demekê xweş. Taybet jî li rojên bêhnvedanan cihên hîn û geliyên deverê pirî geştyar dibin. Wellahî dinya germ e û ev ca em qesta cihê tîn dikeyn û kehreb jî nîne. Vê ca em hez dikeyn çekî cewê xwe bedil keyn. Em ê dixwazîne qestê tîn ya qesta erdê tîn dikeyn. Û vê ca ev ê jî gelek xweş e. Manê Kurdistan elhemdulîlah yanî geleka xweş e. Gel hevala di zanê dinya germ e Duhokê ew Sêmêlê em ê hatin bi xwe bi xwe bigerin. Hatine nişkê çine Sûlavê bênekê înşallah xwedê hez çine Îmadê jî bi xwe bênekê wê gerin. Abayê me jî yanî baş in wala. Xelkê mîsil in. Mêvanê me ne. Lê kertê geştûguzariyê van anîne ji asteng û arêşeyan. Çarçovê seredanên me de bû cihên geştyarî, gelek dîmenên ne ciwaniyê bermayî ku gilêşê seyraniyan bi ber çavê me keft. Ev e jî bo hevwelatî û hikûmetê bi hev re dizivirît. Her dîsan rêkên hatinûçûnê jî li gelek cihat baş nînin û gelek ji wan jî piştî serhildana sala 1991 tan û ke nehatîne nîvjenkirin. Şikefta Înişkê ya Şînwarî yek ji wan cihaye yên ku jimareka mezin a geştyaran seredana we dikin û dîmenên seneçrakeş yên siruştê Kurdistanê dibînin. Avhewayê Herêmê Kurdistanê bi şîweyekî giştî avhewayekî fênik e. Ev jî ev pê îstixlal ke ev ji layekî. Layekî dî ve jî em şên bêjin ew dihatiye vî kertî bêtin xelkek mifayê jê biketin. Nûke bo nimûne em şên bêjin şikefta Înişkê heta 25 30 amila kar dikin vê re. Yanî ev e 25 30 xêzan ev e mifayê jê kir. Ev e şîweyekî giştî. Her wisa yanî em şên bêjin Ta radeyekî bû gelek dihatî bo Herêmê Kurdistan dîtin. Yanî heke bo nimûne her neferekî bête bête Herêmê Kurdistan û di sê 300 dolaran 400 dolarê biket bo heke tu bê hesêb bike rojane çend hezar kes têne Kurdistanê ve xirt bîte dihatiyekê yanî piştî kertê em şên bêjîn ew ê em îtîmadê ser ken keştê neftê. Ya aşkere ye ku rojane jimareka mezin a geştyaran ji naverast û jêriya Iraqê seredana cihên geştyarî li Herêma Kurdistanê dikin. Ew pesna siruştê dilvekerê Kurdistanê û serederiya ciwan û rewiştê berzê Kurdan dikin û kerestên xwarineyên xomaliyên Kurdî di demê zivrîna xwe de digel xwe dibin. أول مرة أجي بهالمنطقة هذه شفت هالجمال الراقي راقي جدا للغاية المبهر. Yekem car ez tême vê deverê. Min ev ciwaniya bê wê nedît. Jîngeheka dilveker bû. Xelkê Kurdistanê jî gelek tirajberz û qedirgir in û rêzê li mêvanan digirin. مضيافين الى درجة يعجز عنها الكلام. كطبيعة حلوة احنا جينا هنا. Em yên hatîne Dihokê ji ber siruştê ciwan wekû çiya û darûbar û jîngeheka xweş. Em hatîne Înişkê û çûyne şikefta wê. Me xwarin xwar û wêne kêşan û serederiyeka baş digel me de hate kirin. تصور والنظاف والترتيب واخذنا صور. Kertê geştûguzarî yek ji jêderên serekî yên dihatê her welatekî ye. Lê Hikûmeta Herêma Kurdistanê tanoke wekû pêtivî mifa jê wernegirtiye. Lewma jî fere ev kerte bihête rêkxistin û sîstemekê birêvebirin û geşekirinê bo bihête danan, da ku piştbestin ser bihête kirin wekû jêderekê dahatî. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Nahiya Sersinkê.